Malbata Kozan oğlayan di salên 1690 da ji gundê Kozana Intabê bar dikin û diçin herema Sîsê. Û demekî şunda jî serweriya heremê hildidin destên xwe. û heya sala 1887 jî li vir serwerin. Ji wê demê pêva herem bi navê wan tê binavkirin. Ev herem niha di nav Sînorê bajarê Edeneyê de ye. Li gorî belgeyên ku Profesör Celîlê Celîl di arşîvên Rûsan da destxistiye, malbata Kozan oğlayan Kurdin. Erê Kurdin. Gelê dibin serweriya wan da bi piranî Türkmenin lê ew bi xwe Kurdin. Kozan oğlî ji wek mîrektiyên Kurdan yên din li vê heremê xwe serin. Bacê nadin Osmanliyê û di şerran da alîkariya leşkerî jî nakin. Taybetî jî di şerrê li hemberî Rûsan, yê Kirim û yê di sala 1878 da. Osmanlî her du şerran jî wenda dike û heyfa wan jî her du caran jî ji Kozan oğlayan derdixe. Êrîş dike, komkujiyan pêktîne û mişex dike wan. Ji berî şerê Osmanlî û Rûsan yê li sala 1878 mîrê Kozan oğlayan Mihemed Beg. Tekiliya nûnerê wî yê İstenbolê Reşîd Begê bi balyozxaneya Rûsan re çêdibe. Balyoz jê ra dibêje li van nêzîka di navbera me û Osmanliyan da şerê çêbe. Ger ku Mihemed Beg alîkariyê nede Osmanliyan, em ê mîrektiya wî nas bikin. Mihemed Beg pêşniyarê dipejirîne, lê haja Osmanliyê ji vê hevdîtinê çêdibe û serê Reşîd Beg dixwin. Dema şer dertê, Mihemed Beg ser pirsa xwe disekine û alîkariya Osmanliyê nake. Rusya ji bo Mihemed Begê 16,000 tivin dişînin. Dema ku şer bi têkçûyîna Osmanliyê xelas dibe û peyman çêdibe, Rusya ji Osmanliyê daxwaz dike ku kesên piştewaniya wan kirine bên bexşandinê. Di vê peymanê da navê wan kes û civakên ku alîkariya Rusyayê kirine û hatine bexşandinê yeko tên jimartin û di nav da navê Kozan oğlayan jî heye. Osmanlî bi rastî jî demekî nêzî malbatê nabe. Lê di sala 1887 da Abdülhamidê padşahê Osmanliyê xwedêgira vê Mihemed Beg davetî İstenbolê dike. Mihemed Beg bi tevî 40 merivên xwe diçe İstenbolê. Abdülhamid Mihemed Begê digire û bernade. Ser da jî hemû malbata wî dide anîn. Dema ku şêniyên malbatê tên İstenbolê dor wan tê birîn û wan bi keştiyekê swar dikin û sirgunî Tripola
Afrikayê dikin. Li wir jî malbatê hev diqetînin, her yekî dişinin deverekê. Halê malbatê li wir perîşan e. Mihemed Bek bo ji Rûsan alîkariyê bixwaze, dil dike ku Silêmanê kurê xwe bişîne Rûsyayê. Silêman Bek ji ser vê xasteka bavê xwe davêje konsolosxaneya Fransayê û bi keştiyeke wan va ji wir vediqete û xwe digihîne Rûsyayê û peyama bavê xwe radigihîne çar. Daxwaza wan bi tenê ew e ku ji bo şûnva vegerin ser axa xwe bila Rûsya navçîtiyê bike. Ev daxwaznameya Silêman Bek 132 sal şunda hê jî di nav arşîvên Rûsa de ye. Silêman Bek di serê daxwaznameya xwe da wiha dibêje. Her kes bê dizane ku heremên dora bajarê Kozanê hikûmdariya wan ji 1700 dehan pêva di destê serokaşîrên Kurdan de ye. Di destê gal û bavê min de ye. Lêbelê dîroknasên Tirkan dibêjin ev malbat Türkmenin û mixabin nifşên malbatê nû jî ne nameya kalekê xwe Silêman derewên wan dîroknasa bawer dikin û xwe Türkmen dihesibînin.